27 Şubatê, ew roja di nava Zaxoyan de bi roja TNT'ê dihête naskirin û di encamê peqandina otombêleka TNT kirî de di nava bazarê Paraguhoran yê kevin de 94 kesan jiyana xwe ji dest da û zêdetirî 150 kesan birîndar bûn. Wextê peqî heş me bi elekê ve avêt. Me haş xwe nema, em kêşan bin xista meya Zaxo. Me pê xwe ji dest da, ez kêmendam bîm meya wela. Daxwaza me ew e ku ewan bînin dadgehê, bo çi heta vê gavê sicnê ve ye. Ser televîzyonê axift û alem emê gulê bî û piştî hingê hema mewzuhe kerbiye. Keştê xwe cihê xwe bigirt û tewîza vê xelkê bê danê. Bi sedeha hezarha alem xisare bîye û zerermend bîye û çi bû kes jî nate kirin. Em gihiştîn cihê rîdanê û hate teswîrkirinê tî wextî de em li medya lokala parêzgeha Duhokê bîn ku bi rastî hejiyaneke mezin bû wê rojê li bajêrê me çêbûy. Dîmenê ji vê vê serincrakêştir ew bû dema ku ev Cenaze ev kelexêt mirova hemî birine ser avê bêne şîştin. Yanî tu tu çê bêjê qesabxane li ser lêva avê bû da komeka hestiya kene di elagekî de da bêjin eve mirovek tê heye tu nezanî eve hestiyê çi renge mirovekî ne. Berpirsê Nivîsîngeha Rewşenbîrî û Ragihandinê yê Liqa Heşta Partî jî ew bûyer bi kiryareka terorî da zanîn. Herêmdarê Zaxo jî dibêje mîna çendîn keysên din. Ev keyse jî bi temamî negehiştiye encaman. Ku pitirij 94 şehîdêt qareman evî bajêrî li ji zarû û kur û keçêt vî bajêrî giyanê xwe ji dest dan, di deravêt rojê cejnê da bîn. Diyariya terorîsta di vê rojê de wekû rêxiraga terorîstî yan jî bi kerê divê Ev diyariya di vê roja yan deravê di eydê de kirine diyarî bo xelkê bajarê Zaxo. Xwedê cüratê xwe yê wergirtin yanî yê tiyasa yê wergirtin و tehqîqa berdewama û çun qezê tusan deketên ihtimala çi cihê jî nagihene netîceyê bes dosya wê li dadgehê hey û dîvçûn hera hey û Gihene netîceyê xêr ela xêr negihenê jî enî gelek qeziyet wisa dibin xwesa teror diketin destê dewlet wê tê de pê nevetin bi salahî tu neşê bigehiye bigehiye netîce. Li demjimêr 9:15 xolek li spêdehiya 27 Şubata sala 1995 ê. Di demekê de welatiyan berheviyên cejnê dikirin lê peqandina otombêleka TNT kirî cejn li wan kire tazî. Û di demê borî de aliyên siyasî hev du bi wê teqînê tohmetbar dikirin. Ji ber teqandina TNT'ê 94 kesan li Zaxo jiyana xwe ji dest da û TNT di nava Zaxoyan de peyveka naskirî ye. Egerên teqandinê çi ne heta niha bi temamî nayête naskirin. Farûq Omer, NRT, Zaxo.